Rejima Iranê reknegirekî Belûç li Pakistanê de teror kir. Pêka raporên ji Belûçistanê li nehê çîriya pêşîna 2025 de kesekî Belûçê bi navê Rostem İçarî, naskirî bi Hacî Rostem Belûç, ku çendin careyan ji aliyê rejîmê ve gefakuştînê li vî hatî bûkirin, ji aliyê rejîmê ve li devereke navendî ya Heratê de hatiye teror kirin, ku piştî çend demjimêran çanexwê jî dest daye. Kesen malbatî vî ragihandîne ku rejîma Iranê ev teror kiriye, û ragihandînên rejîmê jî bi awayekî nerasterast îşare bi kuştîna vî kirine û ev vek fermandeyekî çeşûledil bînav kirine, lê malbata vî ev îddiaya red kirine. Pêka raporên belavbûyî li ragihandînên Belûçistanê, navbîrî kesekî reknegir û dijî siyasetên rejîma Iranê bûye. Li sala derbasbûyî de zêdetir jî 284 Belûç ji aliyê çekdarên nas kirî yên ser bi rejîma Iranê ve hatine kuştin, ku 17 jivan zarok û 9 jî jin bûne.